Ku tevgera azadiyê daniye pêşiya xwe. Banga Rêber Apo ya 27 Sibatê, banga aştî û civaka demokratîk, piştre PKK kongreya xwe ya duwazdehan li dar xist û li ser esasê guherîn û veguherîna xwe li gorî serdemê hat ragihandin. Tu yê derheqê wê de çi bêjî? Ew stratejî çi ye di vê demê de? Di vê dema ku tespîta Sykes-Picot hilweşiyaye û stratejiya ku tevgera azadiyê dayî pêşiya xwe Tu çawa dinirxînî bi taybetî? PKK dema ku destpêkê derket, programa PKK, manîfestoya PKK, armanc û hedefên PKK ê di wan şert û mercan de ji ber ku em behsa salê hefteyê dikin. PKK bi xwe sala 1978 de hatiye damezrandin. Sala 1984 de dest bi tekoşîna çekdarî kirî û di sala 1993 ye piştî destpêkirina tekoşîna çekdarî heft sal çûn ve Gotî, Tekoşîna çekdarî em dikarin dev jê berdin, vê pirsgirêkê bi riya siyasî çareser bikin, agirbest ji bo vî hatî îlankirin. Lê ser re 30 sal derbas bûyî, dewletê her tim pêşî li vî tiştî girtî. Yanê stratejiya tekoşîna civakî û siyasî ya pkk tiştek nû nîne, 30 sal berê pkk xwestiye viya were destpêkirin lê ev ya hatiye astengkirin. Pkk çima dest bi tekoşîna çekdarî kirî? Ji ber ku pkk xwestî ku di salê heştî de, salê 78 de ji ber ku Ti rê û rêbazek ji bo PKK'ê, ji bo Kurdan neyê nemaye, nehatiye hiştin. PKK neçar maye ku dest bi tekoşîna çekdarî bike. Tekoşîna çekdarî çi ye? Di mijarê wiha de, netewî de, di formatê wiha de, yanî li dinyayê de jî, yanî bi taybet ev 200 sal e şerên wiha têne kirin. Yanî gelan, gelên bindest ê ku welatê wan hatine dagirkirin şer kirine. Şer çawa kirine? Şerê gerîla kirine. Şerê gerîla çi ye? Şerê gerîla eger welatekî Artêş welatê te yani dewletekî welatê te înkar bike, mafê te înkar bike û te dagir bike, tu li hemberî wî tekoşînekî, berxwedanekî çekdarî dê dest pê kirin. Ev berxwedana çekdarî nayê wê manê ku tê wê artêşê hemî bikujî wan ji wê derê derxî, ji bo ku wan bînî ser maseya siyasî, ser maseya mizakerê. PKK jî viyek kirî bi vî awayî gihîştî serkeftinê. Niha dewleta Tirk aniye ser maseya siyasî û ev muzakere têne kirin. Ê vana çawa werin meşandin, pirsgirêk çi ne, kêmasî çi ne, ew nîqaşek din e. Ew yê ji xwe hêja me behs kir. Yanê jê re dem dixwazin. Lê pkk bi vî awayî hebûna Kurda, hêza Kurda ne tenê hebûna wan, heqîqeta Kurd û Kurdistanê, hêza Kurda a ji niha û pê ve bi dewleta Tirk jî bi cîhanê ve ji dayê qebûlkirin. Ev wek qonaxa yekem êdî gihîştî armanca xwe, pkk jî êdî Rêber Apo dibêje lazim e ku ewa xwe biguherê û rêbazên xwe xwe bi xwe jî biguherê, gihîşt armanca xwe. Niha êdî rê û rêbazên din, mekanîzmayên din, perspektîfên din, paradîgmayên din pêwîst in ji bo ku me hebûna xwe kir bin garantiyê. Niha pê de em ê hebûna xwe çawa bikin xwedî statû, çawa bikin hêz, çawa bikin hêza leşkerî, bibore hêza siyasî, civakî, siyas û em ê çawa çanda xwe, siyaseta xwe, paradîgmaya xwe, nêrîna xwe ji bo jiyanê rêxistin bikin û bidin berdewamkirin. Niha li ser viya xebat tê kirin. Bêguman demê pêş de, rojê pêş, mehê pêş de ê vana daha ber bi çav, madde madde, xal bi xal werin eşkerekirin û li serê nîqaşek were kirin. Lê stratejiya niha ew e ku tekoşîn êdî bi her awayî be û bi her awayê ku her kes bikar vê di nav de be û her kes bikar vê tiştekî bike were meşandin. A din mesela Kurd û Kurdistanê. PKK dema ku dest derket ku em ê Kurdistaneke serbixwe çêkin. Şert û mercê wê demê, modaya wê demê, hewaya wê demê wisa bû. Yani li ji Vietnamê bigire hetanî Amerîka Latînî netewên bindest, çînên bindest tekoşînên çekdarî didan meşandin, tekoşînên gerîla hebûn û her kesî ji hevdû feyde digirt, sûd werdigirt. Mesela şerê li Filîstînê hebû, PKK'yî çûn wê derê, li wê derê perwerde dîtin, ji wan re bûn alîkar. Yani wê demê rewş wisa bû, wisa pêwîst dikir. Lê niha PKK bi tekoşîna xwe êdî sînorê Di navbera parçeyên Kurdistanê de jî bi awayekî siyasî û fîzîkî belkî tune nekirivê lê bi awayekî psîkolojîk û civakî û fikrî tune kirî. Yani êdî mirov dikare bêje ki esas Kurdistaneke di mêjî û ruhî de çêbûyî. Lê mesele êdî ji Kurd û Kurdistanê jî ji ber ku mezintir e. Mesele êdî mesela Rojhilata Navîn e. Ev fikr û ramanê ku PKK Rêber Apo pêş xistî ne tenê ji bo Kurd û Kurdistanê dikare ji bo hemû pirsgirêkên bingehîn ê Rojhilata Navîn bibin çareserî da ku di vê proje û modela ku Rêber Apo da modela netewa demokratîk ku pêşniyar dike de pêşkêş dike de hemî gel Kurd jî û hemû gel jî wekhev, azad. û bi hev re bikaribin bijîn. Bê ku sînorên siyasî û leşkerî û fîzîkî hebin. Ev ya ev ji bo Kurda û ne tenê ji bo Kurda, ji bo hemû gelên din ji Kurdistaneke ku weke di salê bi formata berê a salê 70 û 80 de ku dihat xwestin yani em ciyekî çêkin û sînorî ew bikin û têkiliya xwe ji dinya her kesî qut bikin yani her kes li mala xwe ji ev ev modela netewa demokratîk ji wê modelê daha bêtir azadiyê tîne daha bêtir aramiyê tîne Rêber Apo jî nadixwaze viya bide pêşxistin. Taybetî hin aliyên Kurd hene dibêjin bi vî rengî pkk dev ji dawa doza azadiya Kurdistanê Kurd Na berovajî vê yekê ew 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 demagojî dikin berovajî vê yekê dawa Kurd û Kurdistanê yanî hebûna Kurd û Kurdistanê Wiha bi vî awayî, bi vê modelê, bi vê projeyê daha bêtir rasyonel e, daha bêtir dikare bikeve meriyetê. Yanî modelekî wisa ye ku ti hêzek herêmî ya jî navnetewî nikare vê modelê li dijî vê modelê derkeve, nikare vê modelê bike hedef. Ji ber ku ev model teqabulî rastiyê, rastiya civaka Rojhilata Navîn dike, rastiya rewşa siyasî, polîtîk, jeopolîtîk û sosyolojîk jî dike. Yanî di şert û mercên îro de tu rabî tu dikarî bêjî ki ez ê a ji vê dere heta nîvê dere sînorekî çêkim ev der Kurdistan ez ê di navê de bijîm lê divê tu hesabê di jî bikî. Yanî dinya lazim e ji wî re hazir be, welatê cîran lazim e ji re hazir bin. Yanî statuyekî statûkeyek sed sale heye tu dikarî lazim e ku tu viya perçe bikî û hin tiştê din çêbikî yanî berdêlê giran bigirî ber çavê xwe. Em dibînin ku îro li Xaze çi bûyî, em meselê Filîstînê dibînin, em meselê Başûrê Kurdistanê dibînin. Yanî Başûrê Kurdistanê axa Kurdistanê nîne, perçeyek axa Kurdistanê nîne. Niha nîvê vê perçeya axa Kurdistanê di 2017 de ne 2017 de ji ber hin stratejiyên şaş niha îro girêdayî Bexdayê. Ê îro ku Kurd jî rabin bêjin ki Kerkûk wiha nizam kê derê wiha êdî ev mesele derbas bû. Dikarin çi bêjin? Dikarin bêjin ki li Kerkûkê mîsal Kurd jî henin, Tirkmen jî henin, Ereb jî henin, Şîa jî henin, Sunnî jî henin em bi hev re her kes kes ji kesekî din ne zêdetir ne jî kêmtir azad bi hev re bijîn. Modela netewa demokratîk ev e. Ev tişt ji bo Tirkiyeyê jî pêwîst e, ev tişt ji bo Îranê jî, ev tişt jî li Sûriyeyê jî. Dema ku ev yê hat kirin, dema ku te bikaribû wek Kurdekî li ser axa xwe li Kurdistanê her mafê xwe bijî, bi her awayî bijî, her awayî xwe rêxistin bikî, wê demê maneya sînoran namîne. Belê, bi taybetî.